Pêvajoya nû ya ji bo çareseriya pirsa Kurd êdî bi Kongreya xwefesihkirina PKKya pêncû di salî derbasî qonaqekî nû dibe. Ev pêngava dîrokî di nav siyaset, medya û civaka Tirkiye û Bakur da bûyî rojeva sereke. Roja neyê gulana 2025 ku PKK encamdana 11 Kongreya xwe eşkere kir. Di nav siyaseta Tirkiye'de ji ber telefona serokê MHP Devlet Bahçeli bo siyasetmedarê Kurd Ahmed Türk wekî niya bixêr tê binavkirin. Ama biliyorsun Amerika'da bir şey var. Parlamenterê berê û akademisyenê Tirk Ufuk Urasê ku pêvajoyê ji nêzva dişopîne. Ji rûdawêra da zanîn ku hemû pêngav li gorî teqwîm û plansaziya dewlet û siyaseta Kurd tên avêtin. PKK'nin kongresi aslında bir dönüşüm kongresi. Ya rast kongre PKK kongre xweguharîne yani êdî siyaseta illegal derbasî siyaseta legal dibe. Bi ihtimaleke mezin dem partî jî wê payîzê kongreya xwe saz bike. Wisa xuya ku piştî cejnê jî wê çarçoveya yasayî weke pakecek were rojeva parlamentoyê. Yani astengiya lêpêşiya pêkanîna aştiyê rabû. Niha êdî dora rakirina astengiyên lêpêşiya demokrasiyê ye. Paket olarak gelecektir diye düşünüyorum. Parlamenterê berê AK Partiye û endamê berê şandê aqilmendan Ahmed Faruk Ünsal dibêje. Divê êdî mafê hêviyê bo Öcalan were bicîkirin. Madem ki bir fesih gerçekleşti. Niha piştî kongreyê ji bo çareseriya pirsa Kurd êdî berpirsyariya dewletê ye. Em li bendê êdî gavên hewce bawêje. Yani di serî de ji bo mêmarê aştiyê Öcalan mafê hêviyê were bicihkirin. Qeyûm bên rakirin. Her wiha divê êdî perwerdeya bi zimanê zikmakî û de rêveberiyên herêmî de bi karanîna Kurdî bênas kirin. Derbarê pêvajoyê da di nav civakê da hêviyên aştî û çareseriyê her diçe zêdetir dibe. Êdî piraniya welatiyên Tirk jî dixwazin pirsa Kurd biriyê muzakere û demokratîk bê çareser kirin. Bulunmaz bir olay. Ev bûyereke pir girîng e em hemû li benda gavekê wiha bûn. Ev yek wê gelekî bisûdmend be. Helbet divê mav bêndayîn. Yani divê zarokên Kurd perwerdeya bi Kurdî bibînin. Kürtçe öğrenmeli, Kürtçe okumalı. Türk vatandaşı olarak biz onun Ez wek welatiyeke Türk dixwazim ku aştî çêbe û ev xwên raweste. Divê zimanê dayîk bêdayîn û bawer nakim tu kes li hemberî vê be. Siyaseta Kurd û derdorên demokratîk. Piştî Kongreya xwefesihkirina PKK balê dikişînin ser deklarasyona 27 Sibatê ya Öcalan û didin zanîn. Ji bo berdewamiya pêvajoyê lazim e ku dewlet zemîneke siyasî û hukûqî ava bike. Ömer Sönmez, Rûdaw, İstanbul. Çapemeniya hêja beşdarên